پشتی نزدیکی 11 سالان ji rêveberiye PYD û lê pişt ve PKK çi destkeft li Rojavayê Kurdistanê bi dest xwe veanîne li ser vê babetê me mêvandariya Pirêz Abdullah İmam berpirsê ragihandina şepê li azadiya Kurdê li Sûriyê kiriye. Dem baş mamosta tu bi xêr hatî Poltena Rêbaz destpêkê dest dixwazim şirova te ji vê yekê re çi ye piştî nêzîkî 11 salan ji desthilatê ji werkirtina desthilatê li Rojavayê Kurdistanê destkeftên PYD çi ne? روج باش و سپاس دعوت کردنه یعنی اف 11 سال تکانی بیجی سر دستحلاتا پیاده و یعنی بتاش ویده جی پاکیکل سر کردستان سوری اگر ام بیجن دستکفتی یعنی وی ام فرقیتی خنا بین دستکفتی انوان و پاکیکی و پاش را پیاده یعنی دستکفتی ان کرد نسبتی کردان است دستکفتی نابین یعنی دستکفتی هاي وقوتي ام كانوا بيجن دستكفتين PKK وفيادينا او جي يعني دناب دكابانان در ناب ليد بن دستكفتي يعني بالنسبه لي كردان وبالنسبه لي كردستان وسوريتين حسبانن وك تيكتون وك يعني باش خستنا چاره سركرنا دوزا كردي نتن الكردستان سوريا بلام لكردستان عراق جي چقاسا بيتار ومصيبات سر كردستان سوريا ده هاتن دبي دمه دوان 10 سالان ده حتی درجه کو بو سبب هندک جدورین کردستان سوریه ورن داگیر کرن جلای دولتک جیران و وک عفرین و سریفانی و برسپی PKK و PYD یعنی یک جوان دست کفتانه اف کاری کو PKK بله اف کاری کو PKK لسر دست PYD دو کردستان سوریه دا کری اون انجام انوی اگر اف انجامنا نابلید بن دست کفتی بالنسبة وان بلكي دستكفتنا بس بالنسبة ما وقت كردين سوري وقت كردستان سوري بيتار بستر مداهاتنا يعني دماكو دورين كردي ورن داگير كرن جلاي دولتك جيران دا وبسبب وان وبكريار وان يعني او حجات وزريعات دولتي تركيا هيدا كرن حتى اف دبر ورن بندست كرن اف بخا يعني بالنسبة ما بيتارك ليه بالنسبة وان نابلد بدأ سكفتي تشتيدن أم جيش بجمرن أو همان وتياددن يعني أقول 10 سال حتى أنها تروشين باش نمانا يعني ندواري أبوريدا ندواري سياسي دا ندواري جواكي دا بله مامستا چش دوزا کردیره کریه چه دست کفت به دست و آنیه دما کو دستالات ورگرتی و تواکن هاوه یعنی تشتک جبو دوزا کردی کریه یعنی جی تاني جبو خوا کار کریه جبو اجنده این خو برجاندین خوا جبو خكري انا من قلت اف دسكفتي ان كنا بلي دسكفتي بالنسبه لي وانا جبو وان دسكفتينا بلام تككي سياسته و قد ذكرنا شهر سركرنا دوزا كردي وقت دوزك نتويد دبر دا نتنيت كردستان سوريا ده وهاد كردستان عراق تجي اف سركفتي يعني حتى انها قال لك كلامه بروبلم السريه في دوزي پیدا کرنا كردستان سوري روشا ويت باش بچويه خلق كردستان سوري يعني بمليون خلق جمال قدر كتنا كوچبر بونه گوهرتنك دموغرافي لقالك دبرين كردستان سوريا دا چبيه رجايا قالك كرد دبرين مدى كيم بويا يعني خواندن باش بچويه جواك هاتيه لشکر کرن زارو دينا لشکر کرن خودی نرینانو سیاست مدار تینه گردن شر دبل دیجی تفکر سیاسی کردی آگ رستن أباب بالنسبة كردستان سوريا وقال لك أنا عم بجمع داوي نه يعني بلي. وحتى الكردستان عراق جي قال لك دست وردان شيء دبن وبروبلم وكلام د ريا يعني روشة كردستان عراق هذا شيء دبن جوك وبقي وضعك باشتر بله مامستا بحثا دربداری و کوچبری لدورین کردی کرست خواستم وی پرسه بکم چما لسردما دستالات رژیم سوریه جو دوری را رژیا کردان لدوری بهتر بو يعني مثلا کوچبری بها يعني بحثك دورو دريجي ردبي وقالك تدام جي رهنا لي اف 10 سال ضويه يعني وقت انقلابك تشيبو وقت بوهرتنك جوهري تشيبو تقريبا قالك دبرين كردي دا لعفرينه للجزيره لكوباني امكان بيجن تقريبا وقت ما جبركو روشك طيبات جيرهابو قالك دبران بوهرتن تيدا تشيبو
بلكي دەستپێکێ دا 2011 دا هەنە کوردێ مەی لە شامێ لە باژارên din hebûn li wir nikanibûn bimana hatin vegeriyana deverên Kurdî û deverê Kurdî jî cî warê wana wek berê nemabûn derketin derve û gelek ji wan çûn li kampên domîz û we deran cîbûn. Ev destpêkê bû lê piştî ku PYD dest da ser desthelata Kurdistana Sûriyê siyasetek li dijî civakê hate meşandin, siyaseta leşkerkirina civakê, siyaseta birçîkirina civakê, siyaseta rêgirtin li derbirîna ji bo nerînê yani li bo karê siyasî xelkê nikanibû tehmûl bikira û ji vê jî gelek kes koçber bûn û piştra dema ku PKK û PYD bûn sedema kontrolkirina yan destgirkirina Kurdistana Sûriyê hinek deverên Kurdistanê Sûriyê ji layê dewletên cîran da yan bi nispetî şerê wan bi hindek rêxistinê din ra ew jî bû ew şerê ku di deverê Kurdî da bûyî yani çil Kobanê û li Efrînê û Serêkanî û derê din ew jî bû sedema bêdawiyê sedemek esasî ji bo koçberkirina Belê mamosta ez xwazim vê pirsê jî ji te bikim çima piştî wergirtina desthilatê ji rejima Sûriyê ji aliyê PYD ve çima PKK hemû çalakiyên xwe ve guhîst Rojavayê Kurdistanê çi ji miletê Kurd dixwaze çi ji doza Kurdî dixwaze mebest ji vê yekê çi ye? PKK ji berê da yani têkeliyên wan li gel rejima Sûriyê hebûn û herwiha li gel rejîmê din jî ye anha têkeliyên wan rejima Îranê re hene û gelek caran bi heşta şebiya Iraqî re jî hene. Yani PKK ji xwe re siyasetekê dimeşînê ji bo bercewandiya xwe wek menzûme wek sîstem wek partî em kanin navlê bikin û dibînê hemî parçeyên Kurdistanê û gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê jî wek edatekê di dest wan da ji bo armancên xwe yên taybet karwînê belam ew armancên wan ên taybet ne wek armancên ku Kurd jê re kar dikin û tevgera Kurdiya Resen jê re kar dike ê wana tehesibînin çi perê ji wan re werin komkirin ewa destkeftiyeke çi xelk were leşkerkirin û leşkerê wan zêde bibin ew destkeftiyeke ji bo çi vî leşkerî çê dikine ne ew dikanin bêjin û ne kes dizane yani ji ber ku siyaseta wan hindir Kurdistana Tirkiyê da tiştekî yani leşker jê re navê dawa demokratiyê dikine demokratiyê jî berê di belediyatan û hilbijartinê Kurdistana Tirkiyê da û dindirê Tirkiyê da beşdar dibin ev jî karekî aştiya ne ye yani ev leşkerkirina ji bo çi ev xelkê li Qendîlê tê komkirin di wan leşkergehan da ji bo çi ne ew kanin sedemê ji kesî re bêjin û ne kes kanê fêm bike tenê ji bo yani bimîne ew hala PKK wek rêxistinekê ji bo bercewendiyên yani wa grupana û dewletên di paş wa grupan da û istixbaratên wa dewletana birêve dikin. Belê mamosta wekî di raporta me de her wiha wêneyan de jî diyar bûye ku wêneya goristanekî bi sedan bi hezaran qurbanî daniye. Tu wekî mafnasekî jî gelo ev xwîna va qurbaniyan ji kî tê xwestin malbatên wan divê daxwaza xwîna zarokên xwe ji kî bikin çawa ev kesên ku ev xort û keç kirine qurbaniya ecinde û berjewendiyên xwe yên taybet wê çawa werne sizadan werne dadgehkirin wê çawa mafê van kesan were standin ji van berpirsên Qendîlê yên ku niha jî me behsa vê babetê kir ku destê PKK di her tiştî de heye. Ev kesên ku jiyana xwe ji dest didin di va şerî da ew ên cekdarin li cem wana yani beşek ji wana wek cerîma şer dikar tê dema ku zarok bin temenê wan kêmî 18 salî de nisbetî vana dikanin rojekê dew bikin li pêş dadgeheke serbixwe eger ew dadgeh werin saz kirin rojekê dikanin dewa vî heqî bikin wek cerîmetekê derheqê wan da hatiye kirine îjar divê nas bikin kê ew leşker kirine navê wan kîne yani ev karekî din e karekî li pêş dadgehan şê dibe lê di werê siyasî da anha em nikanin bêjin bi çi rengî wê werin muhasebekirine mixabin ev kesên ku jiyana xwe ji dest didin ji kîsa xwe diçin ser hesabê xwe xwîne û xwe hatine revandin û leşkerkirin jî û gelek şwan jê ku yê bi neçarî jî hatine leşkerkirin û zarok serbarî ku hejmarek mezin ji zarokan jî bûne qurbanî di şer de ku bi neçarî hatibûn leşkerkirin û revandin mebesta min bêhtir ji wan kesan e. Ev jî yani bi pey yasaya navdewletî pey yasaya navdewletî
لشکر کرنا زاروکان قدغه و جریمت کشره و لشکر کرنا نچار دماتو یکی لشکر بکی يعني جيشك لشكرك للدجي دوزا خوا يعني مثلا مقابل دولتك احتلال خلكي لشكر بك للدجي ولاتي وي وشغي اوجد بجريمتك شا بس بحالات وك امت دا وك شر الناف قيدا بهندري سوريا دا هميرك خستن خلكي لشكر دكن وبرنجك ناتشارجي ل دوفكتنا ما في فاند رياضه دغه رجلك زحمتش بركو تياسين اشكره لسترتننا و آد دیانجی ام نکانن بیجن انو که اف جریمتا وقت کس کار آنیه اف منظومه که وقت پارتیه که سباق وضع دست واندا نمینه و یک دیسا بگرن قندیله و کس نزانه که چکر مخابن از بیت بیجمه جبو خلقی مزانه به اف کسین که خوینا وان تیر جاندن کسین که جیانا خوش دست دن مالباتین بانا دوی زانه بن یعنی جکیسا خواه زاروی وانج دست بچنه جکیسا خواه خوینا خواه درد دنه يعني قال لك زحمت استوا قانون بدوف كابن نهاكو هاجر دولتك هبه وياسا هبن وتزقا هبن يعني تقولي ويا ساي خلق تي قربو كرن يعني لحق دولتي دما يك تي كشتم دلشكري ودولتي دا لقولي يا ساي وقربو كرنا كيف دست هبه ايه داري افجي تنايا وتوارج وتريتنا نكو بكاربين جبوكو في قربو كرنا دست فاخن يعني حتى هرم كيش داد كهكي مخابن روشك نياسائية وإمكانية مستوجر كرنا فان مفانا از نابجم مستحيلة لقلكي دجوارة قلكي زحمته وأز بترسم بمخابني از دبيجم وأف كوني تير جاندن وأف كسن جيانا خوش دست ددن جكي سوان وخديه وان دشن نكسكي تنتيرز بله گلک سپاس جبو برز عبدالله امام بر پرسه راگهاندنا شپیل آزادیا کردستانی کوت میوانی مبی سپاس سر شروع انت